Şervanê nêjadên baş 16 meha Adarê pênçşeme dawiya hefteyê dil bi xwîndara me ji vê derê vê carê ne li stûdyo me li derveyê stûdyo me îro li vir beşekî ji bultenê ji wara pêşkêş dikim lê beşê herî zêde di vê bultenê de em ê bikin dîbeytek. Dîbeytek li ser mesela nivîskaran, meseleya weşangeriyê û meseleya nivîsandinê mijarên me yên girîng hene bêguman ji ber wê yekê jî min hes kir di vê dîbeyta taybet de behsa wan mijaran bikim. Çi ye ew mijara girîng? Serdana Serokê Sûriyê Beşar el-Esed ji bo Mosko hûn dizanin doh li gel Serokê Rûsya Vladimîr Putin hevdîtinek pêk anî. Hevdîtina wî gelekî girîng bû. Behsa pêwendiyên navbera Mosko û Şamê de kir. Behsa Kurdan kir. Behsa pêwendiyên li gel Tirkiye û hevdîtina dahate çavê rêkirin li gel Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dikir. Esed çi got? Bi Kurtî ji we re bêjim piştre raporteke me heye hûn ê lê temaşe